Belê bîneran weke li Duhokê em dibêjînê sîkê erê sîka çelê sîka çelê sîkê kap nav û deng e. Sîka çelê bêguman cihê kesabeta xelkê ye. Berî çendekê bi awayekî meydanî di nava sîka çelê de û di gel dukandar û xudanên dukanên sîka çelê me bername hebû. Helbete zirarên gelek gelek ber wan ketine. Dukanên wan bi temamî şewitîne. Tiştê li ser tiştekê nemaye. Gelek zirar kirine, bê kar mane bi serê heyvan e. Ew li dîfeyê ket geriyan gel û kêwe kiriye. Ew kes hatine dîtin û skala jî tomar kirine. Ew daxwaza qerebûyê dikin lê qerebûyeke hevseng be, bi edalet be, baş dîv de çûn bête kirin. Kes giziyê û bêguman fêlê li vê yekê jî neke. Birêz Welat Osmanî ew Serokê Sendîkaya Kirêkarên Kurdistan li Qê Duhokê ye û niha li Duhokê digel me ye. Kak Welat, dema te baş be. Bîra te ye di çarçoveyê bernameyê meydanî dî de tu ji êkiş mêvanên me bûyî helbete. Te hingî behs kir ku hîn dê skalayê tomar bikin. Kewa te gelo we skala tomar kir û li ser çi binema û çawa? Belê. Spas bo ev demê we jî baş. Her çend e destpêkê em keyfxweş bîn ku Wezareta Navxwe ya Herêmê digel Navxwe ya Iraqê ku ragihandina encamderê di vê bûyerê sererayî wê birîna me hey new'en ma piçek sarrêj bû çiku me zanî şorê ve em dê skalayê ser kê tomar kîn. Bes cihê daxê ye teb'en me usbu'a çûyî jî sê ca çar ca me hewl da ku li dadgehê em skalayê tomar kîn bi rastî çiku ew nav def me hemî tomar kirîne weko melev dirist in. Bes çiku navê tometbera aşkira nebûyne. Me çendîn cara ji dezgehêt emnî û ji hikmeta xwe yê daxwaz kirîn. Ez nizanim eger çi ne ku ev nave bi me aşkira nabin. Ca ji ber hindê bi rêka we em daxwaz kîn bi zîtirîn wext ev nave bigehine me. Me neşiya heta nûke skalayê tomar kîn. Çiku cara dî skala hate tomarkirin bes diyar e encamderêt bûyerê nebûn ji ber hindê skala hate dayêxistin. Ev care careka dî dadwerê ya daxwaz kirî ku ev nave hebin û heta nûke me ev nave berdest nînin. Belê, Kak Welat, ev kese bi tawana xwe mikur hatine, îtîraf kirine, bo dezgehên ragihandinê hatine belavkirin, aha li vê derê romala wê rewşê bawekî rasta xwe li Bexda me bi xwe dikir. Kewate ew kesên beyrî ne gelo, bi nav û nîşan û bi îtîrafat çi êdî pêdivî ye? Me heta nûke nav nînin, navê wan ê sêqolî def me nînin weko me negiheştîne me û me bi resmî jî kê daxwaz kirîn ji dezgehêt emniyet hikmeta Herêma Kurdistanê. Bes heta ev rike nav negeştin. Ji ber nê bi rêka we em daxwaz dikîn ka ev nave çawa dê bi me aşkira bin me peywendî bi sendîkayê xwe yê Hevlêrê jî kiriye ku ev van nava bidine me diyar e wan jî berdest nebûyne û em bêyî van navan neşên skalayê tomar kîn. Ez nizanim Her ku diyar dibit ku destpêkê hikmeta Iraqê ev nave ragihandin bes ka paşkesbûnek heye ya siyasî ka babet çi ye ku hikmetê ev nave aşkira nabin em nizanîn ka nê babet çi ye. Kewata ev ev dosye girêdayî hikûmeta Iraqê ji ber ku hikûmeta Iraqê rabûye vê yekê wê ev îtîrafata belav kirine lê ew aliyê siyasî li pişt van kiryaran jî hatiye eşkerekirin. Ma ew jî sebebek niye gelo hîn skalayê tomar kin, nabîte sedemek. Belê ekîd sebebek e çiku ev ew layen bû ev ê wextî de me nan dayê li gundê dixwe me me qedrê wan digirt nike me digotî hikmê hindê ku ev e kurd e rêkxirawek e yê bo mafê kurda kar dikin bes derket dima yekê gundê me sotin piştîngê hatin Tamaya xwe biriye bi jêwiyê jiyana xelkî ku destê xwe dirêj kî bo kasibkariya xelkî yanî ev e corekê tîrorê ye belê taban em em dê hewldanê di xwe de berdewam bîn bo stimarkirina skalayê bo hindê bigehte cihê pêtivî xelk xil bizanit ev e rêkxirawê ku bi navê PKK rêkxirawek e ku karê tîroristî dike ji ber hindê em daxwaz dikîn yanî ev nave bi zîtirîn gehname zîtirîn wext çi ku ya diyar bûy ka kê we kiriye yanî babeteke bi wazih e û yê aşkira ye ku ya diyar e. Wekî Serokê me Hikmetê jî gelek ca îşaret vî babetî da ku ku me evan çi îmtiyaz nînin ji bilî vê yanî ji bilî vê ku talankirina malê xelkî, sotina sîk û bazarê xelkî, destê xwe dirêjkirin bo bijêwî jiyana xelkî, têkelkirina siyasetê di vî babetî da yanî bi rastî babeteke em wekû layenê bergirîkar ji mafê kirêkarî piştî diyarbûna layenî Zirorî ye bo me û em dakokiyê bikîn û daxwaza du heqê di xwe bikîn. Êk, qerepokirinê wî ya dî jî radestkirina tometbara bo yasayê ku li dîf yasayê bêne sizadan. Belê, heke ji bîra te bît, zorbeyê ew kesên ku di van dukanan de kesabet kirî dukandar bûne, ew xelk bûne ku bi sedema şerê pkk Tirkiyê li Berêgarê, li Navnihêlya, Navberwarya li wê deverê bar kirine, hatine Duhokê. Van dukanan de tu êrê jî bala xwe lê venekiriye dukanê tu şewitîne. Ewan gileyî şêwazê qerebûkirinê hebûne. Kewata mijara qerebûkirinê her kesekî bi heqê xwe qerebûya xwe wergirî gel û berevkî vegehişt. Heta nûke ev babetê qerebûkirinê nebûye çiku layanên diyar şinî diyar bû ku ev bazara hatiye sotin. Pêş wext cenabê Serokê Hikmetê 4 milyar wekû harîkarî firêkirin bû bo vê vê qeziya ku hatiye encamdan Duhokê cihê dilxweşiyê bû. Yanî beşekiş zerara wan a destnîşan kir û pare dayê. Bes a ewa me vê tit ast ku bo sed sedê qerepûkirina wan di astê pêtivî de nebû. Ji ber hindê jî qerepûkirina vî xelkî miteelliqe tomarkirina skala me ve ku bigeh te cihê pêtivî. Hikûmeta Iraqê jî ragihandina vî babetî de dêya neçar bi tişt bo cehewarhatinê beşekî ji parey bo vî xelkî serf kir. Bo hindê ku new'en ma me heqî ser hikûmeta Iraqê hey, hikûmeta Iraqê neşiya siyada xwe parêzit, neşiya van vê rêkxirawê ji Herêma Kurdistanê bi derê xist. Ji ber hindê jî daxwaza me û heqê me ser vê budce hewarhatinê ye ku bo me wekû kirêkaran tewîza vê xesaretê bikin. Belê tu zanî jî gelek caran ev bûyerên hosa û lehî û karesatên sirûştî bi ser Herêma Kurdistanê de hatine. Lê gel hikûmeta Iraqê pabend bûye bi qerebûkirina wan, bêguman nebûye wekû pêdivî. Her dem bûye ez barim. Kewata eger hikûmeta Iraqê lê dana nasîna navên tometbaran kêm terxan bît û qerebûkirinê jî nedet, gel û hûn wekû ku nûneratga kedkaran û kirêkaran û van xudanên dukanan dikin weke sendîkaya kirêkaran, wê hîn çi bikin? Deng me rêka skalayê hay taban em skalayê tomar kîn û min dengê xwe digehîne hikmeta xwe jî yanî evê budce hewarhatinê mafê me jî kê tê de hay wekî hikmeta Iraq wekî her layenekê dî wekî her bacerekê dî Iraqê me min işaret pê da ku neşiyane siyada Herêma Kurdistanê yan Iraqê parêzim şêweyekê giştî neşiyane vê rêkxirawê ji Herêma Kurdistanê û Iraqê bi derêxin bi hindî ku sibahî Tirk û filan û bêvan jî li dî vana neên, şerê xwe nekine di axa me jî de. Ji ber hindê mesela kasibkariyê, destê kasibkariyê desteke naçê bi babetê siyasî bêne di nav de, miteeliqe bi jêwiyê jiyana xelkî ve. Ji ber hindê jî madem hikûmeta Iraqê neşêt vê bike, divêtin seqfê ziyanê di me jî careka dî qerepûkî te ve. Ji ber hindê me wekû kirêkaran me eve pê çêdibit ku em skalayê tomargî ser vî babetî û heke hat û Ev babete budce hewarhatina Iraqê bû me nehate xerckirin. Em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin vê rêkê helwîstek beramber vê hebit ku ewan vê nevêt jî neçar kin jî ku ji vê budce hewarhatinê beşek bo sîka Duhokê û sîka Hevlêrê û evan jî bête xerckirin. Belê, bi hêviya gihiştina serinca te birêz Welat Ozmanî, Serokê Sendîka Kirêkarên Kurdistan li Qê Duhokê li Duhokê digel me bû. Gelê spas.